ليلى أزنما يجمر آراموي تليخ بابي مليخ جافي دايد مرا بشار وحزة سيدون ليخ نيشان درق وداغي مودول العديخ انت الشبقة سبير قولو يقرك لي سيخي Di dîrokê de gelek lehengên bêtirs navê xwe bi qelemên zêrîn li dîroka Kurdistanê nivîsandine. Lewra ji bo doza Kurdistanê li ber xudane, şer kirine û şehîd ketine. Ji wan lehengan yek jî Seyidxanê Usufê Seydo ye. Navê Seyidxanê Usufê Seydo em bi taybetî di 1926 da di zindana Diyarbekir da em dibîzin. Yani pişti dardakirina Şeyh Said wan da. Yani herkes bahsa Şeyh Said û 47 hevalî wî dike lê bahsa hezara insanan bikin rastire. Seyidxan roşkî ji mehkemê tînin herkes li bendê dibe ka Seyidxan çi cezastan. Wextê ku tên Osman Sabrî dibe wisa ji dûr ve muîdî er pişterî sekinî bûm. Dibe an hatin ek wî nas dikirin gojê pirsîn gotin ka Seyidxan çi bû. Dibe min 11 ji wan kuştibû. Dibe ew 10 sal ceza dane min yekî wan belaş çû. Seyidxan ji aşîra Seydan e. Esasa Seydan ne aşîre? Seydan navê bapîrî ye. Seyidxan kurê Usuf e, Usuf kurê Seydo ye. Seydo ferdekî ji aşîra Hesenan e. û pirî beşekî zêdetir bi nav deng biye, êdî hema Seydo biye mînanî beşekî ji aşîrê. Li belgê Osmaniya da di heqê Usuf da wesîqe heye. علي هلو هر دبران هر یا خدا نے دانده بوفان علی فقیسله جا خدا بیا نه یا کاری وی نشانه جاره میدان چوک بده جته کوی پنج جانه Seyidxanê Usufê Seydo lehengekî ji nava dîroka Kurdistanê ye. Seyidxan Seyidî ye. Li gundê deşta Mûşê li Qicixê ji dayîk bûye. Ji mala wan re dibêjin mala Usufê Seydo. Tarîxa dayîkbûnê ne akîtbê jî li gor hin delîlan di navbera salên 1897 1900 de di tarîxekê de hatiye dünyayê. Seyidxanê Usufê Seydo ji êla eşîra Hesena ye. Seydan di nava xwe de du qebûlebûne. Alîkan û İlyasyan. Seyidxan ji qebîleya İlyasyan e. Bi şervaniya xwe û bi lehengbûna xwe di dîroka Kurdên Bakurê Kurdistanê de bûye wekî sembolek. Navê min Ferhat ji Mûşê me neviyê Seyidxan, neviyê Tevfîq ji malbata mala Usufê Seydo. Bi rastî ez îro him xemgînim him jî serbilindim. Rabûna Seyidxan, rabûna Tevfîq sala 1923 ta got Cumhuriyet hat avakirin tim mafekî nedan Kurda. Tim mafekî nedan Kurda, Kurda wê demê hêdî serî bilind kir. Em dikarin çend mînaka bidin serî hildana Şeyh Said ji Kurda re bû mînak. Piştê wî lehengê Kurda hêdî serî bilind kirin. Tu mafekî nedan Kurda li hemberê zilm û zorê, zulmekî herî mezin serserê Kurda dihat meşandin. Derketina wan bi wê sedemê bû. Seyidxan li wê derê du heb wî girîng hene. Yek dibe şerê Mela Mustafayê, yek şerê Cemalverdî. Ev du heb gundin. Yek gundekî girêdayî bi Tutağê ye ki em Kurdî heremê ran bêje Antab. Yek jî girêdayî bi Bolanexê ye. Gela ev gelê ye. Seyidxan wî çaxî wata ku wê derbas bin İranê bin evona bilhassa kalkê serokê şeredaya agirî niha sayan dibêjin paşa wî sayane ew
صدیق حاجی مصطفی بگی جرات بیشین اوری نادنی دا نانی در باز به شرکی گراند که ما بین سید خان و حوالیوی به وان سیبکا هلا ذاني اجيت ما بالي من ما هلا ذاني اشترى شلون بقول شلون قسم بناوي قراني بالخيمه بابي مبينا بارودي هلداني شلون خارن بالتلاقي جنبرداني حيا ميرانا كوجن بسلامتي رانا بجعل راسها في ميداني يا اخي Seyid Xan demekî piştî şerê cîhanê yê yekemîn di doza mêrkuştinê de têgirtin. Heta 1926 de di girtîgehê de dimîne. Şex Seyidê Pîran beriya serhildanê ji wî re nameyekê dişîne, lê name nakeve destê wî. Seyid Xan ji hepsê derdikeve û berê xwe dide Îranê Cem Sîmkoyê. Lewraniyeta dewletê ferq kiriye. Ji bo wî li gel Sîmko namîne. Piştî zindanê dest bi şoreşê dike. Piştî şerê Şex Seyidê Pîran devleta Türkiye'ye li ser Kurdan siyasetekî hovane dimeşîne. Seyid Xan û birayê wî Tevfîk û li aliyekî jî hevalê wî Elîcan li hemberê neheqî û zordestiyê serê hildidin. Di Nîsana 1929 da wê çaxê Fersendebek Fersende Süleymanê Ahmed Fersendebekê Hesenî tê bi Seyid Xan re hevdîtinekî dike. Dewlet jî ji behanê digere dixwaze wana her çiqa ketine ber efwê jî hêdî ya wan ji ortaya rake ya wan bişîne sürgûnê da zerarekî negîjînin dewletê. Li wê derê civînekî wan çêdibe li gundê Qicixê. Di wê civînê de Fersende radbetçe li hev dikin diçe piştî wî Seyid Xan bi eşîrê der û dorê xwe re bi dost û hevalê xwe re radbe şêwrekî dike wek civîna çê dike. Ê ku soz dinê dibe wextê ku yani dewlet karşı me bû yani em ê bi hev re em ê rabin em ê tevlî hereketê bibin. Lê zêde dewam nake dewlet pê dihise ku ferzende hatiye wê derê û ew Seyid Xan wana rûniştine. Seyid Xan Tewfîqê birayê wî biçûk dixwazin wan desteser bikin. Mesela name dişînin Muş mesela rêveberiya Muşê name dişîne dibe bira ew ê were bira Seyid Xan were. Mesela Seyid Xan naçe ji ber ku zane mesele çi ye? Mesela Tewfîqê birayê wî diçe. Dişûna wî de. Mesela jê birayê wî dixwazin dibe bira birayê te jî were em soz din em tiştekî nakin û bira kerem ke were ê ku tiştekî nakê tu çima gazî wî dikî. Çima te dibê Seyid Xan bira were mêr şwal mala xwe rûniştiye dengê xwe ji were nekiriye. Mejmezinê xwe çîrokê Seyid Xan godar dikir. Li hengê Seyid Xan hemû cîhanê bela bibû lê belê hinekî mezinê me û kesê got wê demê bi Seyid Xan re rêwîtî kirin, tekoşîn dan meşandin, digotin Seyid Xan navê wî li cîhanê bela bûye lê belê ne evqase. Çima ne evqase daha zêde ye. Wê demê ez bawerim zêde nivîskar tune bûn nêzê 13 stranê Seyid Xan heye. 13 stranê Seyid Xan û Tevfîq heye. Seyid Xan ne anha qasê gotên nas kirine. Ez bawerim Seyid Xan daha zêde mezinê me û kesê got Seyid Xan re rêwîtî rêhevaltî kiribûn ewana tim tanîn ziman. Belê Seyid Xan serhildana agirî di heftê meha cotmehê meha kûçwî li ew ê xwebûn cemiyetî biryarek hildide. Wê biryarê hilde yani piştî salekî piştî serhildana agirî. Serhildana agirî 26 sala dibe bi rokê heskê têlî dest pê dike. Şerê Seyid Xan ji serhildanê wek berxwedan derketiye holê. Serhildana Seydan û Berazan di dîroka Kurdan de li gorî ramanên Kurdî
ji bo azadkirina Kurdistanê derketiye. Seyidxan Yusufê Seydo bi 15 siyariyan dest bi şer dike. Bi piranî, meriv û pismamên wî di gel wî bûne. Li dû wan jî 6 an 7 alayên siyarî bi hezaran leşkerên nîzamî peywan bûne. Di gel leşkeran sedan jî mîlîs hebûne. Di dema vê serhildanê de milîsên Kurdan rolekê mezin lîstine. Lê wî li hemberê her tiştî li ber xuda ye. Em navê gundê me Qicixê. Ez kurê mitilê kurê Seyidxan e. Seyidxan însanekî elê Xwedê biye, bilmêj tahet biye. Zulmê tu kesî nekiriye, qarşî zulmê rabiye, zulmê qebûl nekiriye. Her cî şer kiriye. Cî topraxa li şer nekiriye tu nebiye. Li Ezîmê şer kiriye, li Agiriyê şer kiriye, li Wanê şer kiriye, li Mûşê şer kiriye, li Mardînê şer kiriye, li Diyarbekirê şer kiriye, min her cî şer kiriye. Meselekê ew tara bêje. Eva merfekî dibû, bismil tepa berava. Tepa berava, teret benî banê avakî. Înca êvarê nan dine wan, millet tep radibe got here razê gavan naçe, gavanê gund. Ava dibe kurulê xwe em razîn, ew jibê eşya dibim here, dibe ağa gavan ne îsane. Dibe mesela te çi ye? Mila digire xwe derbat. Dibe tiştî destê min were, ez alîkarê te dikim. Alîkarê te dikim. Eva jî dibe bûkê me zehbede we. Dibe bûkê me zehbede we her hefte 4 hepsûbay ne heb eskertên gerîn heyayê berê tînin datîn malê. Dibe ağa dengê xwe nake dibe na. Dibe bûkam 3 cara kava bitê qirka xwe min neyiştiye. Dibe çatê dibe cumartesî. Dibe baş em ha cumartesî naçim. Cumartesî şwara terawih derê pirsek datîne derê mala gavan rûtinê. Mila raj dibim kem mewziya. Kam fiqî xist esker dîl bigirin. Eskeran nekujin. Ama gava ku ew dikin yüzbaşî pêşî etê em bi qeran avêtê dirêjî dike sera sekine ku sîlê gilê xe. Radibe serxwe dibe komandar bêgime naske paşê li min xe. Dibe kî dibe Seyidxanım. Dibe Seyidxanım. Dibe xwe lerize. Gu lerize eş bi qirkê digire. Vîqê dixe wele tep êsîr digirin sîlemê lê wan ji wan stînin. Her çarşîvat imha dikin, eskere dibe dikeve ew kî xerab ola. Dibe ağam bizam taham erfe şerefsizî milanî te net xwar. Mala qarşî zulmê rabiye, qarşî îmansîziya rabiye, qarşî nerindiyê rabiye. Tevgera wan bêtir ji başûrê Erzeromê bigire, heta sînorê agiriyê wan e, nava Agiriyê, deşta Mûşê, Bedlîs û qismen aliyê Bîngolê û heta şerê wan dikeve mintiqa Sason, mintiqa Hezroyê û hinek jî piçek jî Silîvanê ye em bêjin dikeve wê derê. Ne ku vana esas diçin şer bikin, esker wextê ku bi wan dihise davêje pêşiya wan, an pêşiya wan mesela kemîna datîne û şer dikin. Ew wîya we ye. Yani şerê wan yani sebebê ku mala Seydo mesela zayiatê nadin, miriyê wan kêm çêdibin, çine sebebekî wan carkî aktif. Yani wisa bi hereketin mesela diçin esker zane wa ew şev çûne gundekî ewa xwe bistînin yani tedbîra hücûmê êrişê mesela ew ê bistînin ew ê wa îşev li vê gundê ne û em bavêjin ser wan ew ji wê derê hereket dikin. Yani li ciyê xwe sabît namîn wek seyar ji ber ku seyar ew ciyê ku tam pê bawerî nênin emîn nîbin li wan dere nasekinin. Yani sebebê ewa wan ew e û ku dewlet jî nikare tiştekî bi wan bike ew e. Şehîdê wan jî kêm kem e. Yani heta derbasî Sûriye dibin di ew qeşera bi deha şer yani belkî deh heb ji wan neçûne ji wan û beraziye. Ew qe jî mêrxas in. Ez kurê Hecereş hatım, Hecereşa kurê Alî kurê Salih. Salih kurê Yusufê mezil e, birayê Tevfîk û Seyidxan û Cezayir û Mehreşt û Hesen. Birayê wanê mezil Salih biye. Salih kalkê me. Kalkê min e, ev ê piştxanî xuyê jî xanî kalkê min e. Ez kurê me.
والله ناسترنا کو تشتی گفته tabii ki üç ay babam küçük mü nevatı bir şey ketine benim vefat kendine. İnsana ki pırbaş biye, insana ki xalet ters biye, insana ki beqadir biye, insana mezini çevre doğramaya ko hatine damuli hatine peşevirine. Fesimiye ki fena Halid Bey Cibriye ki fenani Rıza ama tevatine peşevirine hatine kışkı çüne kıcıc beri da gündeki mezin biye. gündeki serxwebuî yani tuğatê heqaretê qebûl nekî el qarşî heqaretê rabiye watê agiriyê jî tabii ki ew bi hev rabûne meriv zaf hev re hebûne hevalê wî jî hebûne alîcanê berazî wan jî hevalê wî bûne ban re çûne heqaret li wan hatiye kirinê li agiriyê heqaretê mezin li çixûl û çûj hatiye kirinê qebûl nekirine wî çavê serdanî kirine دار بادك البس تيل وربنا القاز قول الكذب ميلا شبكة المليدا شرق شيء بالكورتا ملاز قريب ملا مستفيد أسكن مال ولا يطار روميدا تمام الشاسة برخي مالا وسوي سيدو تورن مالا حاج آقا سعد الدنيا في شبيد الجنية تكبير وسلوات مالا بشار سيدو تيم ملا مستفيد حرب جاگر دبه تبینی ما خوش میرا جفاده ملا مستفید رب القوات دفنانی بالخيم عشية البحرية قول وديد قوة تيفوق دنگبêjên wê demê di kilamên xwe de behsa qaremantiya Seyidxanê û serhildanê wî kirine. Navê Seyidxan bi hin navan bilev kirine. Navê Seyidxanê Usufê Seydo li hin ciyan bûye Seyidxanê Kal, li hin ciyan bûye Seyidxanê Ker. Li gor hin şîrovgeran ev nava ji ber giranbihîstina guhê wê lê kirine. Seyidxan li gelek dever û mintiqeyan de li hemberê dewleta Tirkiyeyê şer kiriye. Hejmara şerên ku kiriye nayîzanîn lê herî navdar Cemal Verdiye li gor delîlan di serhildana Agiriyê de jî cih girtiye. Di bîst hefta da Seyidxan keve nava şerê Agiriyê û şerê Agiriyê devam dike hetanî 1930 da. Sihî da dît demire, gelî zîra jî demire, edî Seyidxan bi hevalê xwe ba tên rêwan dî İran nemaye çünkü İran'ı tişek baş vara nekir, delevan her ne Suriye. Çünkü serhildana Agiriye uha hesab bikin, yani vek fiilen yani de pratikê de 1926 dest pê dike piştî hereketa Şeyh Saîd û heya 1930 payîza 30 bi giranî serhildan dewam dike lê bermayên hereketê. Êwek Şeyh Zahir û Şeyh Abdurrahman Birayewî wana, êwek Seyidxan wana, li gelek deverê dina hinek hêz hene, hêzê Kurda hene, yani herekî 15 ne, 20 30 40 gelek hene ji wana. Hêdî dewlet wana jî dixwaze paqij bike. Yani ev ya tê heya 1934 wana. Yani belki em dikarin bêjin dûr da jî naqede, belki 1937 bermayên tevgera Agiriyê dewam dike. Lê Seyidxan kengê kete nav şerê Agiriyê, esas mesele dûr de ye, nav û dengê Seyidxan jî duê meselê da. Yani ne tenê mala Usufê Seydo, her wiha bi wan re berazî jî. Abdülhamid wana jî. Armanca Seyidxan ne bercewendî biye, ne aborî biye, ne tiştekî cuda biye. Armanca Seyidxan wekî got serî da anî ziman a Melemi Sefa çi biye, a Şeyh Saîd çi biye, a Seyid Rıza çi biye, Armanca Seyidxan jî ew e. Lê belê hêja min got hatina vê derê serbilindim. Çima serbilindim? Qedr û qîmetekî me di nava vî gelê hanê da heye bi saya van mezina, bi saya van lehenga, bi çil kesî dest pê dikin. Mirovê xwe, nêzê xwe, kurapê xwe, eqrebayê xwe li hevdû kom dike, dibêjin bi tevê tevfîqê birayê xwe va li gund bi civakî kom dibin, bi civakî kom dibin, dibê em vî zilma hanê qebûl nakin. Vî nebaşiya hanê qebûl nakin. Em ê serî hildin pêşî di nava xwe da li gundê xwe
به مرفی خواه کند که به چل کسی وی تکوشینانه دست بید که صالح بالخمانة ويسبع الصيدو فيا خريم مير خاص كبر ربا الناس برأي تمام ابتلاء خشم بردان شون خالية ردبي مرانة في شقا بدي دبي شابلية قرأيلو الجمال بير اسمه الخراب وميراع بكشم اشترى شون بقول فناني مياكو برخا خوان ذاك قدي دي ولا دي من خو بقرا اخي هاي مال ميلاد الشرف مال مرة عيبة بالخلقة تنقرا نویه سید خانه دما سرپاتین با پیرین خودکن بحثا تکیلین وی و لهنگندن این کردان جیدکن بوی پیشانازین خو و سربلندیا خودکن و دبیجن پیوندین سید خان بگلک لهنگین کردان وکی سروکی نمر مل مصطفى برزانی جی چی بویه بریا سالک جسر هلدانه آنجی ده سالا 1930 سروکی نمر هاتیه مالا سید خان و بویه میوانی وی لکیجان آلیه ظلم هبیه سید خان وی دری بیه لکیجان آلیه تنگاسی کرد کتبن تنگاسیه سید خان وی دری بیه سید خان دچه با سمکوی شکاکی مل مصطفى ده رو تید به میوان سید خان پشکری دیده سر هلدانا آگریه به تیوی برای خواه olay anzap çi bunun nel karşı halkı milleti var karşı milleti var Çin eviye ne karşı ebani terefdar zalim var karşı on çibiye terefdar zalim var karşı on çibiye olay on sivil halkı karşı on çibiye belki ne ev zalim oldu babamın küçük biye babam çırro biye karşı matiye kuştun مثلا باوی خانه دیگه آنه میشیدی ایدی من چشم رو نگود نه ما ام بخواه جا ام بخواهی گلم شرف بخواه وجدان خواه رمه بکن سر بی شرف وجدان امریکت کن اولا پس ما میتب پیرابونه دوستی پیرابونه حسگیری پیرابونه ایگوز بی مسئله حسگیره پیرابونه ایگو حس نگیره پیرا نبونه سیدای ملا مصطفى بخواهی آتیه نهر با بیم مسافری آپک مهر با ویدو بود اون نرول برما آها Peki mektup ekşi ne? راسته مکتوب تعزیه babamı da aşağı تعزیه da aşağı چه گفت بود mektubu? والله mektubu da baş sağlığı İngilizce bu da bu Fakir Hüseyin Merengoz مدی میره که جوری بلند بود لتطوان ساکنی اوج بی دعوت کرد شاخی تشتو نبود مسئله و هبو تایم هات برا دابود شو برا هات برا بله مخواهی او مکتوب آنی ها رنته بیرامه آنی ها دا سیده ملم صاحب خاشان تخمینه سال 1930 آن 31 لوان دوره احتمالك مازن جد بكسيبه رحمتي مالا مصطفى براي ويوانا اوانا جباشور وچاخه هاتنل دشتا موشد مينن پاشي از نشاشفم در باسی عالی ارزارم ادبین شو موشو ارزارم جبو وان پفرناک جبو مالا سیدو آن جبو برازیا حتی جبو حسنیا جبو مثلا او خوارزان حسنیانه او کرمی قول آغا سیوانا ازرکیا yani mala Mustafa Ağa و mala Abdal Begwana پر فرق ناکه اقرباتی جی پر نیزنه اقرباتی که نیزه نابراوند بارزانی ته رحمتی بارزانی ته لوی داره تابی حالوان وقتی که دبینه اوانا دناف شردانه نه نای بیرام لکیجا گوند بس دناف وی شریده سید خان لگونده که دبینه از دبیم کدکاره نه روش نه کون نواشر دوی جاره ادون قیم مالا مصطفى دبه میوانوی مالا مصطفى دبینه کتابگره که هیه چه دبه میوانوی نه رو میوانوی دبینه هف ناسی نوانجی بوی اوایه
دولت لسید خان یوسف سیدو و ریهوالین وی رابوی غزبه جیان جبوان زحمت بویه تم دناوا شرده بونه جبو که هن هزین خو کن بکن و هن اکورن سرخو دخوازن در باسی روژوای کردستانی ببن جبوی دکون ری لیسر خو گلک جاران راستی ایرشالشکرانتین دی سالا آلی نابرا چیاین مردین و آمده ده شرکی دقومه دولت به هزاران لشکران داجون سر سید خان و هوالین وی سید خان دوی شری ده بریندار دبه لگوری شاهدین وی دمی این درباسی نفشه نو کرنه دما سید خان جیانا خوش دست ده لدور 32 آنجی 34 سالی بویه تقویم جی سالین 1931 و 32 ده نشاندان گورا سید خان وگال عردکی لدورا گنده زونهیه سیجارا گنده مهات شود دولت وصل تولید گریه نکاربون جنوزار خو زاروک خو به هلند گندایام جی داینن جی کی بله وان دکشتن جبروی مسری دا جی گوزی دوباره بکم ام خلاص بون ام کوچ بون ام ویران بون ام تالان بون لی مسری دایننی ام به شرف بون